Silav û rêz ji bo we temaşevanê hêjar. Dixwazim vîdeokî çûk çê bikim li ser Rojavayê Kurdistanê ew hashtagê ku dadixin dedî dinivîsin hashtag Rojava hashtag Kurdish hashtag Kurdistan hashtag Rest op Rojava. Her wiha ez dixwazim li ser vî programî çê bikim. Ev program Program dîzên e, dîzêna çê dike yanî dîzên wek em bêjin çi çi tişê ku wek otomobîl bin wek firoke bin ev tişê wa ev program ser tê çêkirin lê min xwest min xwest ez ku ev ev heştekê ku têne têne çêkirin li ser ku dadixin ser Facebook, Twitter a li ser sosyal medya. Min jî hez kir ez wiha li ser verkê hinekî çê bikim. Çawa yani em kana hinekî dest pê bikin pêş pêş pêşkeşî we bikin. Biborin. Her wiha. Belê. Min ev hashtagê ku min li verkê kopî kirine dayîne verkê hazir kirine. Her wiha em kan yek yek kopî bikin û deyne ser vir pas bikin. Dûra piştî wê piştî wê hashtag hashtag women defend Rojava. Em kan hemî hev re û bikin ji bo ku dirêj nekê. Ha wiha. Em kana tişkî hevkî mezin bikin. Hinekî an bikin. Ha wiha. Ev Hashtag Rojava Hashtag Women Defend Rojava Hashtag Save Rojava Hashtag Raise Up For Rojava Hashtag Kurdistan Kurdistan Eynî wiha hûn her wiha kanin em 5 santîm bila 5 mîlîm bin. Ev e. Ev hashtag in. Her kes bi hunera xwe. Mixabin ez li ser vî programî dişixulim lê ez gelek caran gelek caran ser nam naşixulim. Min hez kir tiştekî wiha çê bikim ez daxwim pêşniyarî we bikim. Bixebitin Kurdê hêja, Kurdê delal. Rojava bila dest me nere. Ger Rojava herê her her çar parçeyê Kurdistanê darin. Bawer bikin. Bawer bikin. Silav û rêz ji bo we hemiyan. Bi hêvî me va aştak bîr mekin. Li her derekê aştak Rojava aştak Women Defend Rojava aştak Save Rojava aştak Raise Up For Rojava aştak Kurdistan bîr mekin li her derekê daxin. Li kê derê be sosyal medya daxin. Ji bo ku dengê me herê her kesekî. Silav û rêz. Di dawiyê de jî bîr mekin dakevin li verkê beşdar bibin, beşdar li verkê û li verkê jî like. Silav û rêz ji bo we. Silav.